Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. B zayıf ise zayıf A bağlantısı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her şî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat û selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çi qayg û pêrêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 24 ê meha Şabanê ji sala 1440 ê hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam û 29 ê meha Nîsanê ya Ji sala 2019 a roja duşembê li gundê Xelîla li camî em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim re ji sûretê Nîsa ayeta 171 heta xilaseka wê 176. Bismillahirrahmanirrahim Ya ehlel kîtabê Ey xwediyê kîtabê Yanî Xwe Teala di vir de ji filaha re dibêje yê ku Încîl Xwediyê Încîlê. Ey xwediyê kîtabê. Yanî xwedî kitêb go kî ne go fileh in. La teglû fî dînîkum. Di dînê xwe de ji hed derbas nebin. Yanî tiştê ku me di dînê we de go me negotî, tişta ku me di Încîlê de ji we re negotî, va tişta ji cem xwe ve ji ber xwe ve nebêjin. We'dê ku hûn bêjin ava we ji hed derbas kir. We la teqûlû alallâhi illel heqq Hûn li ser navê Xuda ji xeynî gotina heqiyê pê ve nebêjin. Li ser navê Xuda ji gotina heqiyê pê ve nebêjin. Yanî heqiyê bêjin. Got çi ye? Min tenzîhî yanî şerîkê û li weledê xwe Teala paqij û munezeh bikin ji şirîka û ji zarwayan. Yanî şirîka ji Xwedê re çênekin û weleda baskê Xwedê ve zarwan nisbet nekin. Qey va filaha çi got? Dibê Îsa kurê Xuda ye. Aîdê xwe Teala dibê vê bêbextiyê li ser Xuda nekin, ji hed derbas nekin, rastiyê bêjin. Înnemel Mesîhu Îsa ibnu Meryem, muheqeq Mesîh Îsayê kurê Meryem Resûlullahî, Resûlê Allah e, Resûlê Xuda ye. Yanî haşa ne Xuda ye, Resûlê Xuda ye, ne kurê Xwedê ye. Ew jî ebdê Xwedê ye. Mesîh, ew jî navê Hezretî Îsa ye. Mana spehî yanî xweşik. Ve kelîmetuhu û kelîma Xwedê ku elqaha îla Meryem, gihandiye Meryemê. Xwedê Teala ew Îsa kelîma Xwedê yanî bi emrê Xwedê giha Meryemê, wasîta Cebraîl Xwedê Teala gihande Meryemê. Û pê bi hemle bû. Û we ruhun minhu ew jî rihek e yanî tiştekî bi xwedî rih e. Minhu ji teref Xwedê ve ya. Haşa ne got rihê rihê Xwedê î di wî de ya. Yanî rihê ku ji teref Xwedê ve ye. Ana ma tiştê dinyayê hemû neyê Xwedê ne. Mesela ev çavê me, ev çavê ku niha pê tînin. Mesela ev çavê Xwedê ye yanî haşa. Ne ku yanî bê Xwedê bi me bibe yanî yanî ê ku Xwedê ji me re çêkiriye. Ev dest, ev balgeh, ev kîtab, ev av, em ava Xwedê dibexwin. Yanî ava Xwedê em dibexwin. Yanî her tiştê Xwedê ye yanî. Ê rih jî ê Xwedê ye. Ji wî rihê ku Xwedê çêkiriya pif kira Hezretî Îsa da yanî Hezretî Îsa pê sak kir. Ev got bê ji bo ku şerefekê bide Îsa êdî dibê ruhun minhu, ruhekî ji cem Xweda ye. Yanî ne weke ku min dibêjin ev Îsa kurê Xweda ye yan îlahekî pêre ye yan ê siya ji her sêka ye yanî sê îlah in êdî ew jî ê siya ji her sêya ye. Ne wilo ye. Çima lî enne zurruh tiştê xwedî ruh bê murekkebun ji tişta peve bûye. Ê wel îlahu munezzehun an terkîbî tiştê ku îlah jî bê î paqij e î dûr e ji terkîbê ye û tiştê murekkeb jî nayê nisbetkirin bal ve. Naxwe gelî filaha, gelî ehlê Încîlê, fe amînû bîllahî, îmanê bi Allah bênin. Mana wê çi ye? Ev îmananîna wa ye bi vî şiklî ne îmaneke rast a. Ev îmana wa ne sehîh a, ne durist a. Loma divê îmanê bi Allah bênin. Îmanê tênin lê ne bi vî şiklê ku Xwedê xwestî. Yanî îmaneke çilo tênin haşe dibe Îsa kurê Xuda ye. Ew îmana wilo tên redkirin, nayê qebûlkirin. Îmanê bi Allah bêne yanî îmana wek ku Xwedê dixwazî. Ku ji wî pê ve ti îlahê din qebûl nekin. Feamînû billahî, îmanê bi Allah bênin, we rusûlîhî, îmanê bi hemû resûlê wî bênin. Ne ku hûnê bi Îsa tenê bênin. Pêxemberê axirzeman Hezretî Muhammed jî hûnê bênin. We la teqûlû nebêjin selasetun nebêjin îlah sê na. Sê îlaha çêkin. Divê Allah ji xwe ew îlah e. Û Îsa divê ew jî îlah e. Û diya Îsa Meryem divê ew jî îlah e. Wilo nebêjin. Întehû nehiya xwe ji vî tiştî bikin. Xwe ji vî tiştî dûr bikin. We atû xeyran lekum tiştê ji we re çêtir wê bêjin. Got çi? Got tewhîd e, yekîtiya Allah. Yanî tewhîd, yek dêrîniya Allah. Bêjin dê Allah yekî tenê ne sêna. Dev ji vê gotina siya berdin, xwe bi a çêtirê ji we re, a ji we re bi xêrtir got çi? Got tewhîd e, yekîtiya Allah. Got îlahekî tenê xwe wê bigirin. Înnemallahu îlahun wahîdun. Muheqeq Allah îlahekî bi tenê ya, yanî ji wî pê ve îlah nînin. Subhanehu Em Xuda paqij didêrin, î Xuda î paqij û munezeha ji çi? An en yekûne lehu weledun Paqijî ji Xuda re bê ku jê re weled hebin yanî ji Xwedê re weled nînin. Lehu ma fis semawatî we ma fil ardî Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemû yê wî ne. Xulqen ji cihet çêkirin ve we mulken ji cihet mulk ve we ebîden ji cihet ebdîtî ve. Yanî tiştê erd û asîmana Xulqê Xwedê ne yanî Xwedê wa xulqandiye mulkê Xwedê ne û ebdê Xwedê ne. Ê wel mulkiyeto tona fil binuweta binuwet. Wê de gotiye binuwet yan nubuwet. Nubuwet. Ew xelet e. Çênavê tona fil nubuweta. Binuwet yanî kurîtî. Tiştê ku mulkê Xwedê bê çênavê ku bê kurê Xwedê. Wekefa billahî wekîlen Allah ji wekîltî ve bes e. Yanî ku şahidê li ser vê yekê bê, Xuda şahid e li serê ku weledê wî nînin û tiştê erd û ezman e ê Xwedê ne, îlahekî tenê ye, Xwedê Teala ji vê re şahid bes e. Hûn dibêjin Îsa Xuda ye haşa, yan hûn dibê kurê Xuda ye. Ne wilo ye. Len yestenkifel mesîhu xwe qure nake, xwe qure nekiriya. Pozbilindiyê nake. Kî? Mesîh, ew ê ku hûn dibêjin ellezî zeamtum ennehu îlahun, ew Mesîh Îsayê ku hûn dibê îlaha, ew bi xwe xwe qure nake. Xwe mezin û kubar nake, pozbilindiyê nake ji çi? An en yekûne ebden lillahî ku bibe ebd ji Allah re. Yanî ev Îsa Mesîhê ku hûn dibê Xuda ya, ew bi xwe xwe qure nake, xwe kubar nake ku bibe ebd ji Allah re. Ew bi xwe ebdîtiya Allah dike. Ya ew ebdîtî ji Allah re dike û rabin hûn wî dikine îlah. Ew jî ebdê Allah e. Ew bi xwe dibe ez ebdê Xwedê me. Welel melaîketul muqerrebûn û melaîketê muqerreb ew ê ku hatine nêzîkkirin bal Xwedê ve, ew ê ku li bal Xwedê ne. Ew jî la yestenkîfûne xwe qure nakin, xwe kubar nakin ji en yekûnû ebîden ku bibine ebd ji Xwedê re. Erê ev cumlekî muttarid welel melaîketul muqerrebûn ev cumlekî muttaridî ye ketê istidrak. Ev çima got, Li reddî ala men ze'me enna alihetun. Reddey dike behsa vanê ku dibê melayket ew jî îlah in yan dibê keçê Xwedê ne haşa. Qismekî însana hene ku melayketa jî dikine îlah yan dikine keçê Allah. Bêj kema redda bîma qeblu ala nesara. Ayeta beriya wê ku len yestenkifel mesîhu en yekûne ebden lillahî. Ew redda li ser filaha kir, ew ê got zehm dikirin got got Îsa Xuda ye û wî dibêje got welel melaîketul muqerrebûn ew jî wilo di navberê de cumlekî istitratî anî ev jî redda li ser wa kir. Yanî el meqsûdu xîtabun. Yanî xîtabê bi wana re dikî, bi va filan re dikî. Wa men yestenkif an îbadetihî Kesê ku xwe ji îbadetê Xwedê re xwe qurre û kubar bike yanî îbadet ji Allah re neke. Ana qurretî çi ya? Qurretî neqebûlkirina heqiyê ye. Qurretî, kubarî ku xwe ji Xwedê re netewînê, qanûnê Xwedê li ser xwe qebûl nekê. Kesê ku xwe ji îbadetê Xweda xwe dûr bike, xwe qurre bike, weyestekbir û xwe xwe mezin bidêrê, feseyehşuruhum îleyhî cemî'an, wê Xwe Teala wa hemiya bal xwe ve kom bike li axiretê, yanî hemû yêne ber huzûra Xwedê. Êdî fe'emellezîne amenû, heçika wanê ku îman anîna, bawerî bi Allah anîna, we emilû salîhatî, we emel û karê salih kirina, feyuweffîhim ucûrehum, wê Xwe Teala ucreta wan, îmametî yanî xelata wan, sewaba emelê wan, xelata emelê wan wê bidê wan, we yezîduhum min fezlîhî, û wê ji fezla xwe jî, ji camêriya xwe, ji kerema xwe wê li wan zêde bikê. Yanî tiştê ku ma la eynû ra'et, ne çava dîtî, we la uzûnun semî'et û ne guha bihîstî, we la xetere ala qelbî beşerin û ne hatine ser qelbê beşer. Yanî tiştê ku aqilê însan e jî xiyala wilo nakî. Aqil jî nikarê tiştekî wilo xiyal bikê. Hedîsa Pêxember jî aleyhîsselatu wesselam wilo dibêje, Dibê di hedîsa qudsî de, A'dedtu li'ibadî salihîn, min ji ebdê xwe yê salih re tiştên wilo hazir kirina, ku ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û ne hatiye ser qelbê insana tiştê wilo xiyal jî nekirina. Wa emellezîne stenkefû, lê heçîka wanê ku xwe qure dikin û pozbilindiyê dikin we istekberû û xwe kubar dikin ji îbadetê Xwedê Teala, feyu'ezzîbuhum ezaben elîmen, wê Xwedê Teala wan ezab bidê bi ezabekî elîm, yanî mu'lîmen, yekî bi êş, ku çi ku ezabê cehnemê ya. We la yecidûne nabînin lehum ji xwe re Min dûnîllâhî ji xeynî Allah welîyen ji Allah pê ve tu welîkî wan nîna ku yedfe'uhu enhum ku def'a wî ezabî ji wan bike wela nesîren û alîkarvanekî ku men'a wan jî ji wî ezabî bike kesî nabînin. Ne welîyekî wa heye û ne alîkarvanekî wa heye. Fe'emme ellezîne amenû, heçîka wanê ku îman anîna, bîllahî, ê ku îman û bawerî bi Allah anîbin, we'tesemû bîhî, û xwe bi dînê Xuda, xwe bi kîtaba Xuda, xwe bi qanûnê Xudê girtibin, Feseyudxîluhum wê Xwe Teala di pêş de wa têxê fî rehmetîn mînhû rehmeke ji cem xwe we fezlin û camêrî û keremeke mezin we yehdîhim îleyhî wê Xwe Teala wa hîdayetê bar riya xwe ve bike we yehdîhim îleyhî yanî berê wa bidê çi sîraten musteqîmen yê berê wa bidê rêka rast yanî ku dînê îslamê ya. Belê. Yesteftuneke fîl kelaletî, Ya Muhammed, tên pirsa kelaletê ji te dikin, behsa mîrasê. Kelale ku yek bimire, ne eslê wî hebin ne fer'ê wî hebin. Çi zilam çi pîrek. Ka yek bimire û ne eslê wî û ne fer'ê wî, yanî zarwê wî jî nîn û dêwbavê wî jî nînin, wê mîrasa wî çawa bê? Yesteftuneke, Tên talaba famkirinê fetwê ji te dikin di mesela kelaletê de. Qul tu bibêje Allahu yuftîkum fil kelaletî wê Xwe Teala fetwê yanî bersiv û cewabê bidê ji we re di derheqê kelalê de. Wê Xwedê Teala fetwê bidê. Va êdî meselê bêjê. În imru'un eger şexsek heleke bimrê. Eger şexsek çû hilak yanî mir. Û leyse lehu weledun û zarê wî nebe, ey wela walîdun û bav jî nebe, weledê wî jî nû û bavê wî jî nînin, ji xwe kelane navê vê ye. We lehu uxtun û xweheke wî hebe ji dê û bav yan ji bavê, hingî wê çawa bê? Feleha nisfu ma tereka. Ji wê xwehêra heya nîvê malê go birayê wê terk kiriya. Erê. Go bira bimirê û xweheke wî tenê hebê. Ji dêwbav yan ji bavê. Zarwê wî nînin ne kur ne keç û bavê wî jî nîna. Lê vê neqlê go xweh bimirê û bira bimênê. Ne dê û bavê wê hene ne zarwê wê hene. Go wehwa eyl axo kezalîka bira jî eynî yerî siha yê bê warisê xweha xwe cemîa ma tereke tu yê bê warisê hemû malê go hiştiya. Heger bira bimirê nîvê malê bira ji xwehê re dikeve. Heger xweh bimirê û zarwê wê xwehê nebin û bavê wê nebe mal hemû ji birayê wê re dimêne. Kengî in lem yekun leha weledun eger ku ji wê xwehê re zarû nebin. Lê fe in kane leha weledun lê eger ku zarwê wê hebin zekerun ê nêr fela şey'e lehu hingî tiştek ji birayê wê re nîne. Xweh mir û zarwê wê hebin ê nêr tiştek nagihê birayê wê. Yan ew unsa wextê ku êdî keçeke wê xwe yê hebê felehu ma fadala an nasîbiha tiştê zêdeyî behra keçê êdî digihê birayê wê. Lê heger ku ew xwe û bira ji dê bin hingî behra wa sidûsa bê çawa me di serê sûret de şeşa yeka me di serê sûret de me derbas kir. Fe in kaneta isneteynî lê eger ku xweh di do bin û zêdetir do sê bin, zilamek mir, zarwê wî nînin, bavê wî nîna û du xwehê wî hebin yan zêdetir, di derheqê Cabir de nazil bû, ev Cabir miriya û çend xwehê wî mabûn, Felehume silusanî ji we her du xweha re du silûs, du sêyek yanî sê behre di do. Mîma tereke jî tiştê ku bira terk kiriya. Lê wein kanû, eger ku ev waris îxweten, xwe û bira tevlî hev bin, rîcan we nîsan, zilam û pîrek tevlî hevdû bin, yanî yek mir, xwe û birayê wî hevdû hene, felizekerî mislu hazzil unseyeynî, ji ê nêr re bi qasî behra du hebê mê heye. Yanî yek mir, zarwî ez mirim. Zarwê min nînin. Bavê min jî ne hazir e. Bavê min jî ney sax e. Xweyê min hene û birayê min hene. Xwe û bira her du hene. Xwe heke min heye û birakî min heye. Ya du xweyê min hene û du birayê min hene. Hingî ji biraya re du behr û ji xweha re behrek. Yanî em ê birakî bi du hesê bikin û ji xwe xweh jî û li xwe hesê bikin. Mesela ku du xweh bin û birakek bê Ê ew bira bi diduaya û ew xwe jî dido bûne çend bûne çar. Em ê mal kine çar behr. Dido ji birak ji birayê min ra û didoyê dî ji herekê yek ji xwe re. Yubeyyinullahu lekum Xwedê Teala qanûnê dînê xwe ji we re beyan dike. Şerîeta dînê we ji we re beyan dike. Qanûnê xwe ji we re beyan dike. En tazillu da hûn ji rê dernekevin ha. Yanî şeraî û ehkam û qanûnê dînê we ev in. Da hûn ji vê rê şaş nebin hûn dernekevin. Nebê ma çima hal wê ye. Rebbê alemê piştî ku wilo emir kiriye wê wilo bê. Em ji Xwedê çêtir em nizanin. Wallahu bi kulli şeyin alîmun Xwedê Teala bi hemû tiştî dizanê. Hûn weke Xwedê Teala nizanin. Çima behra keçikê yeka a kurik didoya? Ma tu ji Xwedê çêtir dizanî? Rebbê alemê piştî ku wilo emir kiriye wilo emir kiriye. Te bê na welat birda çima ne weke heva? Qey yanî tu ji Xwedê Teala adiltir î? Gava Xwedê û pêxember edaletê nekin na xwe kî dî wê edaletê bike? Na we Xwedê Teala bîra edaletê nabe lê tu bîra edaletê bike. Xwedayê ku tu spehî çêk kiriya, xulqiyeta te, erd û asîman, dar û ber û her tişt xweşik çêk kiriye êdî qanûnê xwe êdî çima xweşik nikarî çêkî? Yanî li bedena xwe mêzêne, cihê çavê te, cihê guhê te, bêhvila te, dinanê te, ziman, lêv, por, bir, dest, ling, çav, kezeb, gurçik, Ev hina me di çiqa xweşik û spehî em çêkirina. Ew Xwedayê ku tu xweşik û spehî çêkiribê û dar û ber û kevir her tişt di cihê wê de hekîm bi hikmet daniya. Îdî çima qanûnê wî, helal û heramiyê wî, emir û nehiyê wî îdî çima ne di cih de bin? Bê çawa hekîm e di sinetê xwe de, eynî wilo hekîm e di qanûnê xwe de jî. Erê. Ha me got xwe tane bi her tiştî zanê, aha ji vê tiştê behsa mîrasê jî zanê. Behsa mîrasê jî ji her kesî çêtir zanê. Belê. Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.